Ji destpêka îsal siyaseta Amerîka bi robûbûna Daeş rastî du şikestên mezin hat. Yêkem di kontrolkirina Romadî bû ji aliyê çekdarên Daeş de meha Yarê dawiya duhem jî şikistanîna programa meşq û rayinan û pirçekirina hêzên miyanrevên Sûriya bû. Bi vî awayî bi nêrîna beşek ji çavdêrên nêvdewletî îdareya Obama di jêr fişaran de ya da ku siyaseta xwe li deverê bigora û operasyonên heftiya borî li hewîce destpêkeke bo wan gorankariyan ku têda hêzeke taybet a Amerîka piştevanî ji hêzên dije terorên Herêma Kurdistanê kir bo azadkirina nêzîkî heftê dîlên jêr destê Daeş û yêkem serbazê Amerîkî di şerê dijî Daeş hat kuştin. Herçend Amerîka di hewlên diplomasî berdewam e bo çareserkirina krîzên rojhilata navîn lê her wê rojê ku John Kerry wezîrê dervê Amerîka digel wezîrên dervê Rûsya û Siûdya û Tirkiye li Nemsa di civînê de bû Ashton Carter wezîrê berevaniya Amerîka ragihand operasyonên zêdetir ji vî awayî encam didin. Di nûtirîn helwêz de jî wezîrê berevaniya Amerîka li hember civata karûbarên serbaziya ser bi civata pîrên Amerîka ragihand Amerîka dest dike bi şerê bejayî dij bi çekdarên Daeş li Iraq û Sûriya. Çend berpirsekên Amerîkî bi Reuters ragihandin. Amerîka plana şandina helîkopterên Apaçî û şandina grûpekê ji hêza taybet heye bo Sûriya. Di gel şandina balafirên Apaçî pêşbînî têkirên hêzeke taybet a Amerîka alîkariya pêşmerge û hêzên Iraqî bide bo kontrolkirina wan deverên ku heya niha li jêr kontrola çekdarên Daişin. Ew hêza bo Sûriya tê şandin du erik di milê wan da dibe. Bo yekem car bi awayekî rasterast piştîvaniya hêzên opozisyonên miyanrew dikin û herwiha li demê pêwîst de jî êrişên asmaniyên Amerîka rêk dixin. Di niha de nêrînên cuda hene di navbera Pentagon û Wezareta Derve Amerîka sebaret bi Sûriya. Hejmarek ji medyayên Amerîka ragihandîne Wezareta Derve Amerîka û hejmarek ji berpirsên bilindên Amerîka di niha de gotûbêja çêkirina devereke dije firîn dikin li Sûriya bo parastina canê welatiyên medenî. Lê Wezareta Berevaniya Amerîka hewlên bi vî awayî red dike ji ber ku pêwîst bi hêzeke gelek ya Amerîka heye ku bê cêgîrkirin û ev yekê jî di rûbirûbûnên rasterast digel Rûsya jî çêbibin. Hejmarek ji berpirsên Iraqê bo mînak Hakim Zamilî serokê Lîjneya Asayîş û Berevaniyê li Parlemanê Iraqê ku çend carekan pêşwazî kiriye ji hewlên Rûsya bo êrişkirina ser Daeş bûye egerê wê yekê ku Amerîka tiriz hebe ji lawazbûna hejmûna wê li deverê. Ji ber vê pêşbînî têkirin gorankariyên mezin de siyaseta îdareya Obama rû bide bo rûbirûbûna Daeş.